Hêzên rejîma Esed û milîsiyên bi ser ve tundtirîn êrîş li ser bingehên rêxistina terorîst ya Daişê li biyabana Swêda pêkanîn. Her li gorî jêderên nêzîkê rejîma Esed ku hêzên rejîma Esed û milîsiyên bi ser ve ji sê terûran ve dest bi proseya xwe ya leşkerî li dijî Daişê lê biyabana Swêda kirin. Her li gorî heman jêderan ku beşek ji hêzên rejîmê berev eldiyata ve birêketin û beşê duwem berê xwe da Elkirac û beşê sêyem berev tildekwa ya îstratîjî ve çû. Heman jêderandan diyar kirin ku balafirên şerkeriyên rejîmê bê hejmarek operasyonên asmanî bingehên rêxistina terorîst ya Daişê li biyabana Swêda armanc kirin. Bê ku ziyanên wê êrişê tanha were eşkere kirin. Ev hilmeta leşkeriya rejîmê hat piştî ku rêxistina Daişê dîleke li cem xwe li gundewarê Swêda kuşt ku ew dîl di çarçoveya êrişa xwe ya ku di 25 tîrmeha borî de li ser parêzgeha Swêda encam da ku bêhtir ji 200 kes hatibûn kuştin. Laliyekî din hêjêderan eşkere kirin ku piştî neserkeftina rejîmê digihiştina rêkeftinekê bi rêxistina Daişê re niha dosyeya danûstandinê ketiye destê welatê Rûsyê de. Her di vê derbarê de hin alavên ragihandinê hikûmeta Sûriye tometbar kir biriye xweşkirina wê ji rêxistina Daişê re ji bo pêkanîna proseyên xwe yên leşkerî li deverê re û serbar kir ku armanca Daişê ji pêkanîna proseyên xwe yên leşkerî neçarkirina ciwanên deverê li ser tevlîbûna wan di nava proseyên wan de. Hêzên rejîma Esed û Rûsyê bi rêkeftin bi rêxistina Daişê re çekdarên Daişê li gel malbatên wan ji başûrê Şamê ve guhestin bo biyabana Swêda.